Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara rojekî Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam di nava Medînê de çû nava bax û baxçekî. Gel hevalê wî hebûn, genc dorê bûn. Nava baxçe lêrnî devek heye zeyîf biye. Ew deve hata ba pêxember. Eva jî mucîzekê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam e. Deve serê xwe da ser çokê pêxember giriya. Pêxember aleyhissalatu vesselam destê xwe da serê wî devî şewqet jê re kir. Dema destê xwe da serê wî ew şewqet û rehbet û reûf û rehmiyeta pêxember ew heywan girînê sekinî. Piştê pêxember gote hevalê xwe, got ey gelê milet, got eva deva kê ye? Gencek wira deket got ya Resûlallah ewa deva min e. Got genc, got deve dibêje min da, xwiyê min min birçî dihêle, têr nan nade min. Yûkê mezin dide ser pişta min. Ez nikarim bim wan bara derkevim. Bêje xwiyê min bira vê zulmê min neke. Resûl Ekrem got ey falan kes ev heywanê bêziman yê roja qiyametê heqê xwe bixwazin. Çiqa bar jê re lazim e haqa bar lêkin. Xwarina wî çiqa lazim e haqa xwarin binê. Avxwarin çiqa jê re lazim e haqa avxwarin binê da. Eva dide nîşan Pêxemberê me pêxemberê şefqetê ye, pêrexemberê rehmetê ye, pêxemberê rewfiyetê ye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ça ser însana şefqet û merhebeta wî hebû, ser heywana jî wisa bû. Ber wê em heyata xwe gere rast kin, durist kin, baş bikin. Xwedê exlaqê Resûlullah nesîbê me hemiya bike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim.